Nojin rêxistineke ku navenda vê li Sineya Rojhilatê Kurdistanê ye, li ser bûyerên li Urmiyê daxuyaniyek weşand û dide xuyakirin ku yekem xuyabûna Azeriyan li Urmiyê dîrokeke kurt heye. Lê niha ev di bin navê duneteweyîkirina Urmiyê de bûne dewleteke mertal ku penase û axa Kurdistanê dixe bin kontrola desthilatdariya Îranê, di heman demê de kezencên xwe dixe xizmeta Azeriyan. Ji bo ku gelê Kurd li ser axa xwe paşve vekişîne. Di dawiyê de rêxistina Nojin, dema ku pêdagirî li ser Kurdbûna Urmiyê dike, di heman demê de tekez li ser parastina mafên hemî civakên nîjadî, olî, zayendî û zimanî yên li Kurdistanê, tevî Azeriyan jî dike. Destûrê nadin belavbûna krîza penasekirina axê li Rojhilatê Kurdistanê.